Kî ne em? Em ji gelên dergûşa şaristaniyê Mezopotamya yên herî qedîm in ku li çar hêlên cîhanê rihên xwe belav kirine. Kî ne em? Em neviyên xwediyê dîroka 5000 salan yên Gotaniyan, Hûriyan, Mîtaniyan, Qasitiyan û Medan in ku hebûna xwe li teht û zinaran kolane. Kî ne em? Em çavkaniya bavê Dûdyan yê mirovahiyê Hezretê Nûh û bavê pêxemberan Hezretê Îbrahîm in ku destpêka hemû ol û bîrdoziyan in. Kî ne em? Em bexçeyên bihuşta Rojhilata Navîn ku ji felsefa Zerdeştê kal giyan standine û sirûda hemû olên asimanî ne em. Kî ne em? Em zarokên mêrxasîn qasitiyan ku cara pêşî hesp kedî kirine, artêşa bi pergal ava kirine û wesayîtên şer afirandine em. Kî ne em? Em xwediyê axa Medya ne, neviyên Keyxusrew in ku koledariya Asûriyan binpê kir û navê xwe li rûpelên dîrokê kulaye me. Kî ne em? Em zarokên herî bi esil yên ku cara pêşî li Heranê zanîngeh ava kirine, yên çandin pêş xistine, yên matematîk û astrolojîk pêk anîne û bûne ronahiya cîhanê em. Kî ne em? Em zarokên egîd yên Kawayê Hesinkar, yên Keyxusrewê ku Rojhilata Navîn dihejand û yên Silhedînê ku hovîtiya Rojava da sekinandin. Kî ne em? Em dara çinarên çiyayên azad yên ku rê nedan Îskenderê Meqdonî yên bi sedsalan li hember Romaya hov li ber xwe dan, yên ji Firewn û Dehakan re tu carî serî netewandin. Kî ne em? Em evîndar in, yên ku bi evîna Ferhad û Şîrîn, Mem û Zîn hatine avdan, yên ji Siyabend û Xecê re bûne heval û ciwanên Dîcle û Firatê ne em. Kî ne em? Em şagirdên ku bi felsefa Ehmedê Xanê mezin bûne, yên guhdarî beytên Feqiyê Teyran kirine, yên bi qesîdeyên Melayê Cizîrî coş bûne û yên ji azadiyê re tînî ne em. Kî ne em? Em govendgerên stranên Evdalê Zeynikê, yên Îsa Berwarî, yên Miryem Xana Dilşewat û yê Eyşe Şana bê mirad in em. Kî ne em? Em şervanên Seyid Rizayê ku tif kiriye rûyê dijmin, yên Şêx Seîdê ku digo me serî xistiye vê rê êdî fitilandin tine, yên Qazî Mihemedê ku dikir qêr mirin jî hebe ez ê herim li hember dijmin çok li piya bisekinim, yên Şêx Ubeydullahê Nehrî ku dikir hewar ez hemû Kurdistanê dixwazim û yê Mela Mistefayê Barzan ku dikir gazî di dilê her kurdekî de Kurdistan heye. Kurdistan heye. Kî ne em? Em avakerê jiyanê ne yên ku tarîtiyê bi xwîna xwe dikujin, dibin stêrk li asimanê jor, li başûr pêşmerge ne, li rojava şervan in, li rojhilat milîtan in û li hemû Kurdistanê gerîla ne em. Gerîla ne em. Kî ne em? Em şitlên kulîlkdayî ne yên Mezlûm Doxanê ku digot berxwedan jiyan e, yên Kemal Pîrê ku mirin bi birçîbûnê ditirsan, yên fermandarê Artêşa Azad ku çiya dihejandin û navê xwe li teht û zinarên Gabarê kola. Egîd in em! Egîd in em! Kî ne em? Em zarokên roja ku kevintî kuşt, nûbûnî afirand, yên roja ku ji nû ve ji xweliya me em şîn kirin, yên roja ku careke din Mezopotamya kir dergoşa şaristaniyê, yên roja ku rêya jiyana azad ronahî kir, yên roja ku bi tîrêjên xwe dilê me germ dike û yên roja ku girava bêdeng kir pira selatê ne em. Kir pira selatê ne em. Pira selatê ne em.